Pkk piştî xutê ketiye Rojava de ew li gel nîzamê Sûrî tensîq hebû yanî. Yanî xutê ku destpêka şoreşa Sûrî çî bû pkk ya hêza siyasî taban nikarim navê Kurdî lê bikim yanî ji ber PYD navê Kurdî lê nîne. Ewana tensîq li gel nîzam kir û nîzam çek da wana bîdata şoreşa Sûrî Beşar Esed teyare şiyande Qamişlo. Ji bo xatirê tevgera siyasî, serkirdayetî tevgera siyasî Kurdî herin Şamê li gel rejîmê Sûrî bêjin bia em ê şerê şoreşa Sûrî kin bes tevgera Sûrî Kurdî Sûrî qebûl nekir yanî ehzabê siyasî Kurdî wa qebûl kir. PYD qebûl kir û PYD kete meşrûê nîzam de û PYD jî heta netişê dikê xidmeta nîzamê Sûrî dikê. Her parçekî Kurdistanê taybetmendîke wê heye. Meselen Başûrê Kurdistanê serkirdayetê wê hene. Ne maqûl e ez wek roj wek kesekî Rojavayê Kurdistanê ez derbasî Başûrê Kurdistanê bim û ez xwe ser wan fird bikim. Ê mem ne dijî wan e dijî Kurdê Bakur in yanî wek Kurd. Heger pkk bi rastî jî kî xwedî proje ye ber kerem kî herê Bakurê Kurdistanê kerê li wê de ye kerê ne li cem min e. Bes gava pkk hatiye bi kewadirê xwe û kewadirê xwe goşqendîlê anîne xwe li ser min ferz kî ez wek Kurdê Rojava ez vê ne qebûl nakim. Ji bo wilo jî êm ez dibînim em Kurdê Rojava gereke serhildanek çêbî. Serhildan bî mane em naxwazin min kontrolan bikin. Heger niha meselen wê pkk qebûl ke yekî Kurdê Rojava herê bibe waliyê Diyarbekirê yan bibe waliyê Mer navê çi Wanê yan yan Şerrexî. Qebûl nekin. Îzen ê me taybetmendîka me heye em hêvî dikin pkk bela xwe ji me vekin ku Rojava xwediyê wê hene. Rojava tevgereke siyasî Kurdî heye. Şê emrê zêde 60 sal e xebat kiriye. Rojava kewadirê wê siyasî hene. Em ne bê kewadir in. Heger em mehtêcî wan e û şîretekê me bikin, îhtîmal em heye. Em werin xwe ser me ferz bikin qebûl ne. Bi wilo dibêjim em Kurdê Rojava gerek e sikût nekin. Gerek em serhildanekê bikin. Gerek em bêjine pkk ev tiştê ku hûn dikin di Rojavayê Kurdistanê de em qebûl nakin, em xwediyê Rojava. Pkk ewelen xwediyê ku hatiye damezrandin ne rêxistineke siyasî ye. Rêxistineke eskerî ye, leşkerî ye. Destpêka heştêya de gava çi bû leşkerî ye. Bi wilo jikê pkk tebîetekî wê heye, karakterekî wê heye. Pkk li kîja welatî bê danûstandinê wan bi îstixbaratê wî welatî re hene. Ez karim wek nimûne ji te re bînim. Li Bilgarê eleqatê wan bi îstixbaratê Bilgarî re bûn. Li Yunan ez nava de mame danûstandinê wan bi îstixbaratê Yunanî re bûn. Li Lubnan, el Lubnan jî me me danûstandinê wan bi îstixbaratê Lubnanî re bûn û li Beqaa jî bi îstixbaratê û li Sûriyê jî bi îstixbaratê Sûriyê re bûn. Îzen pkk wextê ku dê distêne her feqet ser ast û Îran jî pazarê Îranê re dê distêne. Pkk ne rêxistinek siyasî ye. Bi wilo jî her tim eleqatê wan bi îstixbaratê dewleta re ye. Tiştê ku îro di pkk dike ne xizmeta Kurdê dike. Xizmeta meşrûekî îstixbaratî mezin gelek mezin e. Ew meşrûê îstixbaratî ew ê ku hatine nivîsandin îro pkk gav bi gav pêk tênî.